Stenbol bajarê herî mezin yê Tirkiyê ye, girîngiya xwe ya taybet di hilbijartinan de heye û balansa hêzê li tevahiya Tirkiyê diguhore. Em ê hinek ji wan amarên girêdayî Stenbolê bizanibin. Hejmara niştecihên Stenbolê 15 milyon û 7000 kes in. Dahata takekesî li wî bajarî salane 18,101 dolaran e. Stenbol ji aliyê rêjeya dahatê ve pêşeng e. Bi rêjeya 21.5% di dirustkirina dahata Tirkiyê de pişikdar e. Dahata Stenbolê ji bo sala 2018 16 milyar û 250 milyon lîre bû. Bilindtirîn rêjeya dahatê ji bo Stenbolê ji karta geştyariyê bû. Şaredariyê bi riya projeya veguhastin û gihandinê dahata baş bi dest xistiye. Budceya Şaredariya Mezin a Stenbolê bo sala 2019 23 milyar û 800 milyon lîreyên Tirkî ye. Dike nêzîkî 4 milyar û 85 milyon dolaran. 3 milyar û 200 milyon lîre ji bo hevsengkirina deynên şaredariyê ne.